Şandaka Komîteya Peywendiyên Derve Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê du şandeyê taybet yê Serokê Rûsyê ji bo Rojhilata Navîn cîgirê Wezîrê Derve Rûsyê Mîxaîl Bogdanov re civiya. Şanda enekesê bi serokatiya Kamiran Haco Serokê Nivîsengeha Peywendiyên Derve û endamên nivîsingehê İbrahîm Biro û İsmaîl Hessaf pêk tê. Komîteya Peywendiyên Derveya enekesê daxuyaniyek derbarê wê serdanê belav kiriye û dibêje ku di wê civînê de şanda enekesê behsa rola herênî ya Rûsyê derbarê mafê Kurdan û bi taybetî lêdwana vê dawiyê ya Wezîrê Derve Rûsyê ku piştevaniya xweşmafê Kurdan re li Sûrî nîşan da kir. Nexwasim ku di daxuyaniya asîtana da berûva jî wê yekê hatibû. Ji ber wê yekê pêwîstî zelalkirinekê bû. Şanda enekesê her wiha behsa destpêşxeriya Frensî û rêkeftina Amerîkî Tirkî ji bo navçeya aram kir. Her wiha şanda enekesê daxwaza hebûna peywendîna Rûsî bi serkirdeyatiya Encumena Niştimanî ya li Hundirê welêt re kir. Her wiha daxwaza piştevaniya Rûsya ji bo nûnerên Kurd û mafê Kurdan Komîteya Destûrî de hat kirin. Serbarî behsa rewşa xirabiya sivîlan ji ber şerê li Idlibê hat kirin. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Peywendiyên Derveya enekesa ku Bogdanov tekezî li ser helwesta Rûsyê piştevaniya mafê gelê Kurd li Sûriyê kir û got ku ew helwest nehatiye guhartin. Bogdanov her wiha derbarê navçeya aram got ku welatê wî ne beşek ji wê rêkeftinê ye. Lê ew tekeziyê li ser serwerî û yekîtiya xaka Sûriyê dikin. Derbarê Komîteya Destûrî jî Bogdanov eşkere kir ku roja 12 meha bê biryara gihiştineke dayî bo lihevkirinê ji bo Komîteya Destûrî were encamdan. û got jî ku derinxistina avakirina Komîteya Destûrî ne ji aliyê Rûsyê yan hevpeymaniyê wê bû.